Silav temaşevanên hêja, ez Kayser Stiyago li gel rêz bernameyê din derbarê çend û dîroka siyasiya medya bi we re bim. Bêguman roman têgeh, mentiq, perspektîf, eql, çend û jîr îmkanê wergirtin û têgihîştina çavkaniyê zanînê dide. Bêguman şiyana wergirtina agahî li ser madde ji havîrdorê û veguhertina wî di analîzê û encamê de ye. Bêguman gengazê dike ku mirov taybetmendiya miqdar û kalîtên materyalê derdorê fam bike. Alîkariya famkirina mijarê wekû ew dike. Ew fikr û biryarê encamê guhertinin di agahiyê ku hatiye wergirtin de. Di vî çerxê sêyem de mirov dest bi têgihîştin û hizirkirinê xwe û derdorê xwe dike. Di vî serdemê de hişmendî tê rêkûpêkkirin û sîstematîzekirin. Mirov zanîn û jêhatîbûnê dest tîne, bi fîzîkî mezin dibe. Mînaka ku kom agahiyên nû dest tîne û bi dem re dikare armancên nû bişopîne û bi rengeke din bi nêzikayetiyê cuda û bi kombînasyona guhertî ji bo bidestxistina wî bixebite.